Mihemed Ebdû rojnamevan gel me amade ye. Mihemed dema te xweş be ez dixwazim rewşa dawiyê ya li her du taxên Helebê nas bikim piştî ev lihevkirina ku hatiye îmzekirin. Belê, destpêkê dembaş ji bo te û ji bo hemû temaşevanên Ronahî TV û cejna we pîroz be. Yanê ji bo hevpeymana dawî yê hatî îmzekirin, zaten berî gavekê, berî du deqan Meclisa Giştî daxuyanî derxist li Dûwara Zeytûn yê taxa Eşrefiyê. Di wê daxuyaniyê de hat aşkerekirin ev bendên ku hatine îmzekirin 14 bend in. Yanê du şax wê sereke hene, şaxekî emnî ye û şaxekî Xedemî ye em kanin bêjin. Ji milê yanê xwendekaran ji milê ewlehiyê taxê wekî dîtir jî ji milê xizmetguzarî hin bend hen hatin îtîfaq kirin mabênê desthilatdariya Şamê û rêveberiya her du taxan. Tiştê ez kanim bêjim yanê esayîş yan hêza ewlekariya hundirîn li ser malbendên ku li derdorî taxê hene yê bimînin yê karê xwe bikin û parastinê her du taxan jî Wekî mesûliyet him li ser milê ev dibêjin jero Cihaz el-Emn el-Am yan Wezareta Hundirîn yê Şamê û him jî li ser Hêza Ewlekariya Hundirîn dikeve. Wekî welatiyên her du taxan gurê me nirînê wan girtine, helwestê wan me dîtine wek rojnamevan. Yanê dibînin her tişt ji bo aşîtîkê Yanî aşîtî, aramî belav bibe tiştekî pêwîst bî ku hevpeymana ku Belê. Dixwazin bêjin jî yanî hevpeymanek wisa derkeve pêş em karin bêjin destpêkirina hevpeymanek dîtir e ji bo koçberên Efrînê û vegera wan e. Baş e. Ez dixwazim ji xwe di wê çarçoveyê de vê noqteyê li gel we bizanibim. Dema ku ev peyman hate îmzakirin hêviyekî çawa li gel koçberên Efrînê çêkir ku ew jî wê nêzîk çawa ku beriya niha em bêjin peymana di navbera Qesedê û desthilata Şamê de hate îmzekirin gelek bend di nava xwe de dihewandin wê vegerin cihê xwe we gelo di vê çarçoveyê de koçberên Efrînê li gel wan Guhdar kir, nêrînê wan girtin. Erê rast e, yanê berî ev meclisa giştî ev vê hevpeymanê derxe pêş, hin civîn çêbûn bi yanê rûspiyên civakê re nêrînê wan hat girtin berî vê hevpeymana were çêkirin. Ev yekî. Di duyê wextê desthilatdariya Şamê hevpeymanekî vê gelî. Em kanin bêjin wek Mesûd nav vê hevpeymana derketî pêş û yê rojên pişê me de ji milê pratîkî de were tetbîqkirin ê wek. Belê. Hinekî înternet li gel rojnamevan Mihemed Ebdo zeîf e. Ger ku me karî bawayekî berferehtir bînerên me em ê careke din li gel wî guftûgo bikin bê mijarê. Eger ku were ser xetê enzam hevalê min careke din dibêje vegere belê Mihemed em li te guhdar dikin. Belê sakê hinekî pirsgirêkên enternetê em lêborîn dixwazin. Min digot yanê wextê desthilatdariya Şamê tê hevpeymanekî wisa bi rêvebiriyê meclîsê re îmze dike ev tê wetê ku yanê îtîrafekî bi mafên vê kesna heye, mafên gelên ku li vi derê jiyan dike heye. Ev tişt jî yê derî vekê demê pêş bo koçberên Efrînê. Li ser erdê wan, li ser axê wan wekî dîtir jî yê ku yê biparêzê vegera wan î aram ji Efrîn re û yanî jiyana xwe berdewam bikin û em karin bêjin nemûzecik bê ji bo hevpeymanên dîtir demê pêş jî heger çêbûn yanî wek bingehek sereke Şêx Mexsûd ava bû ev tişt jî yanî rojên pêşê me yê bêlî bike ji milê pratîkî ve Heger rast vê hevpeymana guroy vê xana ê were bi ci kirin yan na. Belê. Mihemed Ebdo rojnamevan Helebê gel me amade bû gelek gelek spasiya we dikim ku we bersiva pirsê me dan. Saeta we xweş be xebat xweş.